Rojekê roviyekî birçî û belengaz ji xwe re di daristanê de digeriya, li ser rêya xwe qotiyekî boyaxê dît, bi xeletî wê qotiya boyaxê ket, ew boyax tev bi ser de rijiya. Dema boyax bi ser de rijiya, rovî zû ji wir dûr bû, piştî mudekî ev boyax li ser vî rovî ma û tavê lê xist û hişk bû û ev boyaxa ha biriqî, şu'le da û vî rovî gava dimeşiya li xwe dinê kêfa wî hat. Van rengê delal, van rengê spehî, got ji xwe ez mîna çirayê me dibiriqînim. Ji xwe ket şubhê ku heyra Ev rengê delal ku li ser min e û ez bibêjim ez rovî me, wijdana min qebûl nake. Got ez ne rovî me. Eslê xwe înkar kir, got ez ne rovî me, got ez tişkî mezin im. Ez tişkî wisa mezin im bi vî rengê delal. Di vê daristanê de got yekî wisa delal û spehî got ji xwe tune ji min pêştir. Di dilê xwe de rovîtiya xwe înkar kir û got ez teyrê tawis im. Lewra ev rengê delal Di wî de mewcûd in. Ji xeynî teyrê tawis ev rengê delal di tu ajalekî din de tune, go hebe tinebe go ez jî teyrê tawis im. Ji xwe re wisa di dilê xwe de got û qerar da êdî ne rovîye teyrê tawis e. Hema zû hat cîkî bilind gazî wan rovîye di daristanê de kir, go birevin zû tev werin vê derê ez ê ji we re gotinekî bibêjim. Rovî tev civiyan. Li erdekî rast û ev roviyê mey belengaz derket cîkî bilind û berê xwe da van roviya ji wan re wiha got, Got gelî roviyê xwelî serno, her du guhê xwe vekin û baş guh bidin min. Piştî vê saeta ha got ez ne rovî me. Ez ne rovî me û ez ne ji eşîra we me ne ji irqê we me. Rovî hûn in, ne ez im. Kal min binêrin. Ne rengê min, ne ev delaliya min li ser tu heywankê din tune. Kal xwe birênin. Hûn di nav vê çepeliyê de hûn tev gurî bûne, lê kal min birênin. Ez çawa dikarim bêjim ez jî wekî we rovî me. Ji niha pê ve navê min û rovîtiyê bira ji hev dûr bê. Gotina min ji we re ev û di bi rêya xwe ve herin. Gava wisa got, evan roviya Gotin heyra dengê defê ji dûr ve xweş e. Ka were nav me em te biceribênin, em jî qerarkî li ser te bidin. Hema kî çi ji xwe re bibêje ez ev im, ez bûme filan tişt, bûme bêvan tişt qê wisa çêdibe. Ka were nav me, em te bibînin. Ka bira rast e gelo tu teyrê tawis î, tu dibê ez ne rovî me. Rovî xwe ji wî ciyê bilind berdan xwarê hat nav wan. Van roviya jê re got heyra tu bêjî çi? Me qebûl kiriye lê belê madem tu dibê ez teyrê tawis im, heyra ka meşa teyrê tawis çawa çêdibe ka tu jî bi rêva here bimeşe em te bibînin. Ku rêvaçûna te mîna rêvaçûna teyrê tawis bi ser sera ser çawa. Demek tu ne rovî, tu teyrê tawisê me qebûl bikin. Rovî evdal û şepirze go heyra bi Xwedê ku ez nikarim. Wekî teyrê tawis bi rê ve here. Ez vê nikarim ku vê ji min nexwazin. Jê re gotin heyra baş e. Madem tu wekî teyrê tawis nikarî bi rê ve herî. De ka hema metrekî ji erdê bilind be bifire. Em bi çavê xwe te bibînin lewra teyrê tawis difire. Ka tu jî bifire em te bibînin. Û te hema metrekî jî ji erdê bilind bî me qebûl e. Demek tu teyrê tawis î. Ê rovî çeng û perê wî tund wê çawa bifire? Got heyra vê jî ji min nexwazin. Ez nikarim vê jî pêk bînim. Ka şertê we yî din çi ne wî ji min re bêjin. Ê gotin heyra tu madem tu vê jî nikarî pêk bînî, de ka hema dengê teyrê tawis derxe, biqebe. Wekî wî dengî derê ne, em zanibin ka wa dengê te mîna dengê teyrê tawis e, dîsa jî me qebûl e. Ê dengê rovî û dengê teyrê tawis qêd bi wek hev. Got welleh bavo ev jî giran e. Got ez vî jî nikarim. Ez nikarim dengê wî derênim. Lê belê got ez teyrê tawis im. Tu şek û şubhe got vir de tune. Eger şubhe serê we de hebe jî wan şubha ji serê xwe derînin, got ez teyrê tawis im. Jê re gotin rovî, got tu nikarî mîna teyrê tawis bi rê ve herî. Tu nikarî mîna teyrê tawis bifirî û tu nikarî dengê teyrê tawis derênî. Ev çawa tu dibêjî ez teyrê tawis im? Got wernê, got wernê têra dilê wî lêxin kenê xwe me dike. Te em anîn tev li vê derê civandin. Me got qê tê tiştekî rast bêjî lê belê te eslê xwe înkar kir, tu dibê ez ne rovî me û teyrê tawis im. Me dîsa hinek şert û mercê xwe dan ber te, te yek ji wan pêk neanî, ev lêdan li te derbas nabe. Û van roviya bûn yek û ji hev re li vî roviyê xistin, wî li pelaxtin û dev jê berdan. Piştî ku wî li erdê wisa pelaxtin û têra dilê wî lê xistin. Gotin, Ha vêga tu bûyî teyrê tawus û tu mayî ha. Got ew ê ku eslê xwe înkar bike a got heqî wî ev e, ji vê zêde tune. Û got de belav bin her yekê ji xwe re cîkî va belav bû û rovî li wê erdê ma. Ca gelî birana. Tu kes ji tu kesî ne meztir e. Mezin Xwedê ye. Bira kes bi irqê xwe, bi eşîra xwe, bi qewmiyeta xwe, xwe serdestî yekî din nebîne. Yekî reş çawa ku ji yekî spî ne çêtir e, eynî wisa yekî spî jî ji yekî reş ne çêtir e. Ti ferq di navbêna însana de tune. Mezinayî xasê Xweda ye. Lê di nav însana de jî ê meqamê wî mezin ew ê ku di dilê xwe de ji Xwedê zehf ditirse û exlaqê wî xweş be û xelk jê razî be. Lewra ev ê ku xelk jî jê razî be wê Xweda jî jê razî be. Lê belê gerek mirov tu car eslê xwe înkar neke. Lewra her dar li ser kokê xwe şîn dibe. Ew mirovê ku eslê xwe înkar bike şeytan jî hifza xwe jê dike. Lewra şeytan tu car eslê xwe înkar nekiriye.